سلاوێ من هەزار جاری لێ گۆرا بە نور و شۆق بە بەژنێک هەر تەواندی ئەز بەسەر کێلێ دچم ماشۆق ji موماتەی هەری پیرۆز divêxim agir û volqan hemî roja dikim newroz dikim govend û serhildan stêra te ji tilmarûf çeva tarî li min geş kir ked û dada serî hilda xebat tev de bi min xweş kir de ser hilda dijî dijmin dijî kedxwar li vî warî de her dişka neyarê min de ew derkir bi vî darî hemî vedbû de vê qeydan de vê zindan bi destê te dîwar tev çûn stûn rabûn li ser rûkê welatê te li ser kêla te namînin ûl û derd û birînê min dixwazim her bibosim ez rû destê te şêxê